Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameya wê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wîn zanin ku ev bername rojane dite pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanên me yên rojê. Bo bi tir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû ke em rabûyne mêvandariya du mamostayên zor berêz, Mamostayê zor hêja Nizar Seîd, berpirsê Sendîka Karmendên Tenduristiyê Liqê Dihûk û herwesa xanima hêja Sîsen Tahir, kargera Sendîka Karmendên Tenduristiyê li Dihûkê û heman dem de wekû em bêjîn perestarek jî Ebru Kemel Vêrê mêvan kiriye. Bînerên hêja xweştivî wekû îşala dê diyar bîtin bîtin gelekî ji me nezanin ku sibahî roja cîhaniya perestara ye. Sibahê Roja Cîhanî ya Perestar e. Em li ber hindê ev herdu mêvanên berêz mêvan kirine. Bo yekê em zanîn ka perestar kî ye, kî dê bîte perestar, mafê xelkî li ser perestarî çi ye, mafê perestarî jî çi ye li wî cihê ew cihê kar diketin, kî dê perestarî pêş êxîtin û hejmareka diya pisyarên wekî va ev rûke dê gel mamostayên zor berêz hêneke geşekirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hewîtin dê hêteke geşekirin. Her du mamostayên zor hêja hîn gelek xêr hatin ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Zor zor spas. Mamosta Nizar em destpêkê dê li cenabê te dest bikeyn tu wekû berpirsê sendîkayê em bêjîn ev roje li hemî perestara hemî karmendên tenduristiyê pîroz bîtin sibahiyek û îşallah û îşallah hemî roj bi xêr û xweşî bin û hemî roj jî çimku roja wan e wekû cejn e hemî roj cejn jî bin. Heger te pîroziyek hebî tu şeyvî demî de kerem key berî em dest bi pisyarên xwe bikeyn. Spas bo telefizyona Badînan Sat û bernameyê Êvara Badînan. Roja Perestarên Cîhanî ez li hemî perestarêt cîhanê pîroz dikem bi giştî û perestarêt Kurdistanê bi taybetî û perestarêt Duhokê bi taybetîtir. Roja Perestarêt Cîhanî bi rastî rojeka geş e di mêjûya mirovayetiyê de. Mirovayetî pêşê xistiye, karekî zor pîroz e. Karekî yanî nahête wesifkirin çend yê bi nirx e, ev rûke hevalêt me encam den û bi taybetî di parêzgeha Duhokê ez pîrozbahiyê germ lê dikem, ez daxwaza serkeftinê bo dikem, yê şolekî gelekî pîroz û baş dikem. Xan Masî Senil te jî pîroz bî tu hemî perestar e. Zor zor spas. Mamosta Nizar em destpêkê ji cenabê te bizanîn ka ker tu bo bînera diyar bikey ku bizanin perestar kî ye? Kî dibîte perestar, heta kesane gencek dibîte perestar, ser wî pêdiviye kî ji qonaxên xwendinê derbas bît ku em vî navî lê nîn perestar? Belê. Perestar twêjeka zora berfirhe ye. Evrûke girêdayî Sendîka Karmendê Saxlemî ye û twêja here giring e di vê sendîkayê de cihê rêz û bayexê ye. Ew ê di evrûke endam di Sendîka Karmendê Saxlemiyê de ji twêja perestarî derçûyê di xolan in, xolê di şoreşê ne hêşta hindekê di mayîn ku em daxwaza saxî û silametiyê bo dikeyn û temenekî dirêj. Her wesa qutabxana navxweyî ya perestarî, amadeyiya perestarî, peymangeha perestarî, kulîca perestarî û her wesa derecet master wekû master û doktora jî me yê teyne ewrike girêdayî sendîkayê ve ne tiştwêja perestarî. Zor cana. Mamosta cenabê te gelek nav înan ku eve hemî perestar in yanî heta belko yên xola jî perestar in. Baş e eve di nahiya encamdana karî de yanî ji rûyê encamdana karî de çi ferqiyek di gel ve heye? Hemî êk tabeqe ne yan jî evê xola em ê danîne hindek cihên taybet, evê kolîja jî ku cenabê te amaje pê kirî dê wana jî danîne hindek cihên taybet. Çimku bawername gelek e û qursatiya şûlî jî dê bi wî bîtin ewê belku pitir zanîn û zanyarî li dev heye. Belê, perestarî her çi ku min bo cenabê hewe gotî twîjeka berfir heye. Ew jî ev navê min gotîn herêkê heke dibêjin bawernama xwe heye. Me ye hey bawernama xola yanî ew e ke biraderek çite xoleka sêheyvî an ya şeşheyvî. Taban ev e nûke çê nabîtin ev e ser wextê şoreşa de yanî şoreşê di kurdî ev e yê çê bûyîn ev ê hatîne girêdan sendîkayê ve têtin qutabxana navxweyî wextê li sefa şeşê seretayî çûne qutabxana navxweyî me li nexweşxana azadî di salê di nota de hebû. Me ya hey piştî sêyê diçin amadeyiya perestarî dixwînin. Ew bawernama wan wekî bawernama amadeyî ye. Bekalorya ye û piştî hîngê me ya hey peymangeh. Peymangeh û kolîj e. Mamosta merema min ew e bibûre yanî ev hemî perestar hesêbin. Mana wisa bes em eva hemiya hemiya wekî êk dê danîne ciha dê keyne di nav êk de yan jî evê ku ma em bêjîn bawernamaya kolîjê bît yan bawernamaya xolê bît em dê her êkê li gorey bawernama wî Dayîne wa ciha ew cihên ku karê qurs lê yan ew cihên ku hind kar lê nebît nimûne em bijîn bingehekê saxlemî ye li taxekî de yan jî nexweşxane azad ye. Belê, bi nisbetî perestarê peymangihê û yê zankoyê û bi taybetî tir yê zankoyê me hemî dabeşkirî ne li ser nexweşxana. Ser nexweşxana jî yê danayîne beşê Hestiyar yanî wekî beşê CCU, ICU, beşê yanî senterê dilî hindekê dibirîne beşê niştergeriya yanî ev cihê hesasiyê dibirîne wêrê çunku bawernamê wan jî bekaloriyûs e yanî çuş derçûyê kulîca pizîşkî kêmtir nîne wekû wekû şehade her du bekaloriyûs in. Û ew zanîna li kulîciyê wergirtî ew tişên li wêrê yanî îstîfade li wê zanînê bête kirin û kar bête kirin. Zor can e. Sîsen xan heke cenabê te me behsên dî bike çinku tu di nava em bijîn bi xwe karî jî dayî wekû perestarek jî. Karê hewe perestara çi ye di nava nexweşxane û yan em bijîn bingehên saxlemiyê yên bajêrî de? Bele, karê peristarî gelek ciha meselen niştegeriyê meselen karê wê cewaz e. Îstîqbalê meselen bê çi pêşwaziyê karê wa cewaztir e. Peristar çêdibî çi de pêşwaziyê jî? Bele, hemî hemî ew diya pêwîstî bi peristarî heye. Diktor neşêt bê peristar Lê çi karî biket? Lazim perestarê di gel de bite her cihekê bî. Karê perestarî çi ye li ser nexweşî? Karê perestarî ew e meselen di gel diktorî çi dika, diktorî çi îlac da nisaxî, çi got ew dê wî îlacî bo nisaxî de bîn ket. Meselen hat hêşta ne diktor negihiştiye ew tişê dê herareta wî girît û dê wexta wî girît û meselen ka mihtacî oksîcînê çi ye ev e bo pêşwaziyê dibêjin. Dê bo dirist ket pêwîstê nexweşî heta diktor têt û diktor jî dê wê gavê qerarê det ka dê çi îlac dete wî nexweşî. Meselen ev e eqsamê dî niştegerîye dê bêjin. Niştegerî dê nexweş hêt. Peristar ewil car dê pencî de diktorê pencî dê pencî dete nexweşî. Peristar dê çi nexweşî tehdîr ket û dirist ket û Heta nexweş tê û dê êk tîm dê karê xwe karê niştegeriyê pêk vekin. Zor can e. Cenabê te behsê tîmê kir. Yanî karê hewe bê tîm bi rêve çît yan jî bêtin tîmek bît bo yekê ku giyanê wî nexweşî pitir em bêjin yê parastî bît û yê çavdayî bîtin. Wek tendurist bê tîm çi şûl nahête kirin. Lazim tîm pêk ve bît. Diktor neşêt bê bê peristar çi biket, peristar neşêt bê diktor çi biket lazim. Heger tu bibêjî min bê tîm ez dibêjime te nizanim yan em nabînîn yan jî ka tîm. Yanî ez dibêjim kesanek çû nexweşxanê dê bînîtin ê ke em nizanim navê wî jî çi ye meselen çinku ne belku ne ser nivêsaya peristar yan heta ser nivêsaya jî wekî gotî bi nav sîngê wî ve heta dîmayê. Xelk nizanît ka ev e kî ye. Ya ji me ve her kesekê cilkekê spî kire ber xwe ema ew nojdar e. Em ê hemî pisyarên xwe pê keyin ew jî guhdariyê diket. Yanî em ê wî bi tenê dibînîn. Ez nabînim sê mirovê tên heta ku çareseriya yekî bikin yanî. Yan em bijîn ev e nojdar e ev ker her sêkên dî perestar in her yekê di biyavekê de kar diket. Belê kak Bilbil. Noken ev e tawarê e dibêjim. Ewilî nexweşê têt yê çîte dev diktorî. Diktor meten ka çi îlac bo nivîse bêj te re layê peristarî. Peristar jî ka çi pêwîstî çi ye nexweş peristarê bo diket. Eve wê gavê de dê bîte tîm. Ne îla tîm pêk ve biçite henda we serê nexweşî. Meten nexweşê daxil kiriye, diktor dê çî torî ket ser nexweşî. Lazim peristar di gel de bît. Peristar dê bêjite diktor ev îlaca eve me yê dayê filan saetê me herareta ne saxiya girtiye an Herareta wî ya bûye hinde an wexta wî ya bûye hinde an ev îlacê wergirtiye ev e newergirtiye. Tîm wisa ne îla her nexweşekê bêt hemî pêk ve ser serê nexweşî bin. Zor can. Belê. Xelk dibêjî her kesekî ku cilkê evê bêjîn em yê nojdarî kire ber xwe, xwe gelek mezin diket. Ne şert e peywendî jî bo me bên we bêjine me. Belê. Bêjin xwe gelek mezin diket. Û hizreka dî bi xwe diketin. Teamila wan a dibêjin gel me bi serê difnê ye. Heta em axiftinekê jê çêdikeyn geleka bi zehmet e. Yan heta em digel taxivîn belkû du sê careka dê hizira xwe kem ka dê ez çi bêjime xanima Sîsen paşî dê gel axivim. Rast e? Yan hîn wê hizirê li xelkî diken berovajî ev hizire. Heta hîn çareserî dikin hîn hizira xwe dikin ka dê ev mala çi bêjte min, kesanê vî nexweşî yan ev nexweşe dê çi bêjte min. Rastî ev siyareke geleka cihê xwe de ye. Were Duhok û dewr û berê Duhokê û ev aware jî qirêt hatîne ser milê nexweşxanê Duhokê û me çend per bila çend peristar me tawarî hene aye ev peristare dêşit ergê xwe bi diristayî rabît Beramberî vî xelkê hemiyê Gun niha geleka bi xelkî zehmet çi ye e. wextê ku xebsa ser milê te bîtin tu nav çavê xwe em bijîn cenabê te yan em bijîn hemî nav çavê xwe nexweşî bikete Gun girê. niha xelkî çi ye? Gun niha xelkeke her nexweşekî deh muraceat gel çûn her êkî cihê xwe de pisyar kir ew peristar wê gavê de hestê wê çi bît? Bersiva kî bidet ya kê nedet? Ma ne dirist e? Zor can e. Mamosta cenabê te çi dibêjît? Heman pisyara ku min li Sîsen Xanê Belê kir. belê. Ewelen karê peristarî ez behs kem. Peristar bû nimûne wekî xê ye heke nekene zadî. Zor can e. Yanî Heke nekirê nahête xwarin. Heke li wêrî nebît kar bi rê ve naçe. Belê ez yanî peristar yê li beşê pêşwaziyê digel nûjdarî her birîndarekê bêt û ew dî bêtin harîkariya nûjdarê diket dirînê û paqijkirina birînê û van tişta hemiya peristar pê radibîtin digel nûjdarî. Li qayişê heçe ku Sîsin xanimê gotî bi dabînkirina dermana û heraretê û nebzê û evan tişta ev e jî şûlê wî ye dixtor bes dê nivêsît ew dê mutabî ket belê dê dabîn ketin. Di heyne beşê dî tîşkê vêtin peristar lê bîtin û bi taybetî peristara kiç yanî ya mê, regezê mê. Dev dixtorê sonerê vêt peristarek wirî bît ji ber ku xelkê me vêt têne wêrê bihra pitir ehtimala afret in. Afret vêtin peristarek bi dev dixtorî bîtin da da mualicayê biketin. Li taqîgehê her wesa, li beşê çareseriya sirûştî her wesa. Pizîşkî dat li dev me her wesa ye. Ev ew xeya ya me behs kirî. Sebaret xwe mezinkirinê yan em jîn teamilkirinê digel nexweşî. Mamosta vê çawa bî? Eva me gotî rast e xelk dibêjte heva yan jî eve tiştek e û hinde care tête ser ezman? Ev wekû keltûrekî ye xelkekî ew hizrakirî û hemaya maye li dev. Heke em yanî em yê xizmeta xelkî de yanî em wekû stafê tenduristiya hemî ji doktorî bigire heta tu têye berdest kî. Em hemî xizmeta nexweşî de bawer ke hindek cara yanî nexweş bi zurufê tu têne berçav wergirtin. Hindek cara pênc cara an şeş cara dê nefsî pisyarê ket mirov caba wî jî didet. Gelek cara çunku nexweşî êş û azarê li dev heyî. Xudanê nexweşî mirovekî nesaxê dilepa da. Wez'ê wan ê nefsî, saykolojiyê wan ya têkçûye. Em vana hemiya li ber çav werdigirîn. Lê bi re'ya min û boçûna min Seyda, nexweşxanê me, bingehê me yê tenduristî hendî dam û dezgehekî tenduristî girêdayî bi Wezareta Tenduristî ve wekû spêde û karkirin tiştê me bê beramber e. Tiştê me bê beramber e. Yanî xelk şiûrê naketin ku ev e Yê xizmeteke ev e xizmeteke. Yanî bo nimûne yanî biraderek dê seyara wî de'mît an dê îşkalek bo çêbît dê înne beşê hewar hatinê dê bo Fihûsatê taqîgehê ken, dê bo çend eşîa girin, dê bo dixtor mîn nepê ve. Di hindî du mehekê gotî ma bo me çi kiriye? Belê heke ev ev çi te nexweşxaneka ehlî? Her şirînqek û her kanyûleka bo tête danan tête hesabkirin pare. Tête hesabkirin pare. Textê wî jî pare. Yanî yanî suhbeta me li vêrê wekî wê bîkê ye wa gotî biriye nîveka avê gotî bigirin dane kevît. Çunku ya belaş bû, babê zavayê gotî nexêr bila hema bikevît ma min çi pê daye. Yanî mesela me. Peristar wekî wê bikê ye. Ne, xizmetê. Xizmeta peristarî wekî wê bikê ye. Xizmetê tenduristî hemî. Xizmetê tenduristî hemî çunku belaş e. Weşe nefsî, nefsî emeliyatê, nefsî fehsê, nefsî ewê diyê heke êvarî bû bête kirin. Berê xedê dê ew ew her ew nesax e. Her ew êş û azarê tey. Ihtimala yê tengavtir e jî, tengavtir e jî. Bes dê çêtir milyonê dînara geriyê bo bo niştergeriyê û bo renînê û bo mîfrasî û bo fuhusata û bo dermana. Bes ev hemî wextê belaş têne kirin. Piçekê bo xelkê me jî yanî hinda ehmiyet nîne. Hindek dibêjin perestar xwe mezin dikin an nûjdar xwe mezin dikin. Hindek dibêjin fuhusat muxteberê li nexweşxana Bêserûber e. Dirist nîne. Cihazê tu ne ew Belê belê. Hindek yanî eşîe eşîe yanî cihaz e. Tu li vêrê bigirî an tu li wêrê bigirî. Nefsî ew diye. Bilekis ecihîzê nexweşxana bi tetewirtir in çunku hikûmet ya dabî diketin û di baştir in. Bes dê bin bira xestê negire dê çîn li mehellî girîn. Yanî xelkê me ev ew diyê bû çêbûy. Û heke xelkê me hizir biketin, hizir biketin. Edîn ke tiştekî zor giring bêjim bo hawlatiya. Heke hizir bikin. Tişên hemî êş û azarê xwe behsê xeberî bînne dam û dezgehê saxlemiyê. Yani توقع وسا بوو me çêbû gel bû piştî dewam heke yekî gotî biçîkê min yê nesaxe te gotî عیادا کیش دکتۆریا باشە ڕەسەن دا بچین ما نەخۆشخانە هێڤیە هەی ڕاوێژکارییا لوێرێ حتی بنگهên saxlemiyê jî saxlemiyê belê belê yet hey nexweşxana azadî rawêjkarî lê hate vekirin rawêjkariyeka rex nexweşxana tawarî ve ev hemî ev hemî bi kê rê ve diçin ev hemî yet heyn bes heçe ku min bo cenabê te gotî yanî ew yekê serê me da tabiع bûy wextê bû hêvarî belê belê perestar xwe mezin dikin yanî xilas xwe mezin dikin ya şemiya giringtir ya şemiya giringtir perestar ev e şûlê perestariye yanî ez dihêm 5 deqe ne min divêtin ez hema çi bibêjim û çi bikem perestar ya ya ew dî bîtin perestar bît nûjdar bîtin yanî li dîf min bêt xizmeta min nê ne ez tenê me ne ez tenê me ev e şûlê wê hema ev ye yanî karê wê ev ye perestar jî mirov e dê esabî bît dê îşkalat hebin wê jî bê mûçeyî ye jimare kêm e jimare kêm e yanî ew jimara nûke ya perestara ev rûke kar diketin li dam û dezgehê saxlemiyê li parêzgeha Duhokê me pêdivî bi du qatan in evro du qat yanî heke me 300 perestar li misteşfa azadî hebin evro ke em pêdivî bi 1000 perestarayne li nexweşxana azadî kar bikin. Mamosta em dê vê peywendî wergîn vekirine ve timamiya bernameyê. Xalîda digel me êvar baş. Xalîda nema digel me bibûre. Mamosta cenabê te behsê hindê kir ku perestar wekî xwe ye em bêjîn di nava xwarinê de heger nebîtin ew kêmasî heye ewa ku xwarina bêxê. Ez dê pitir bû cenabê te timam kem yanî timamiyê te me ser. Her karekê hebît perestarê digel da û belku yê êkiye her li pêşwaziyê û heta xizmetkirina wî nesaxî û heta em bêjîn xatir xwastinê jî digel da. Lê heger tu sehkeyê jî her destxweşiyeka hebît nûjdar ewilî bû nûjdariye. Her pile bilindkirinek hebît ewilî bû nûjdariye. Her zêdeyeka mûçey hebît bû nûjdariye. Her padaştek yan em bijîn xuturek hebît ewilî bû nûjdariye. Başe perestar gazinda xwe bigehînî te devkê ku heta ev va xalên me gotîn berçav wergirîtin. Belê. Perestara sendîkaya hey sendîka karmendê saxlemiyê. Cenabê te berpirsê sendîkaya. Belê belê. û me çi cat dirêxî nekiriye di berevanîkirin ji mafê tu wan. Tiştek dest we ve hatiye Gelek tiştê dest me ve hatiye. Tu dibînî ev me gotiye rast e yan? Ez nabînim wî şêwe ye. Yani wî şêwe ye. Ihtimala nûjdar weko nûjdar behsê xeberî heke tu bêy nûjdar li ser ser mujtemeyî û ser şehadê dî jî berawirdiyekê bikey berxedê kabrayek de meedel 97 te der 98 te der heta tiştek kulî ca pizîşkî dibîte nûjdar. Yani meedelekî berz e, zanîneka berz e, em ehmiyeta perestarî kêm nakeyn. Belê her tiştekê bû nûjdarî hat bîtin. Sendîkayê nehêlaya bû nûjdarî bi tenê bîtin. Sendîkayê nehêlaya. Bû nimûne 1 milyar dînar hikûmeta Herêma Kurdistanê terxan kirin bû bû tenduristî rêja mezin bû karmendê tenduristî û perestara û nûjdara çû. بۆ نەخۆشخانە گوتی بدەنە نەخۆشخانە ئەvە زێدەی موچەی یعنی ئەف موچەن و کە هاتیە وەرگرتن احتمال هەر تعلیمات وەزارەتی وەساهاتن کو نوژداری 300 حتا 500 بدەنێ. Û peristara ji 200 heta 300 bi derê. Ne peristara karmendê tenduristî bi şewekî Giştî. Bi giştî. Berexedê hesaba bo hatiye kirin. Bes kabrayek mihamiye qanûniye bi wî 100,000 in an 75,000 tatîn. Berexedê heybeta karmendê tenduristî û heybeta peristarê ya parastiye sendîka nahêlît bi revaniyê jê diketin. Parçet erdî bin meyet wergirtîn meyet dayîn. Behsê xeberî nobedarî bin sendîkayê bizavêt mezinê dikirîn givaştinê mezinê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîn parêt nobedariyê bû têne dabîn kirin heta yani piştî ev ev wez'ê darayî xarin bît ya bû hatiye dabîn kirin. Mewzuê supasya duhî jî wezîrî supasyeka daye sercem peristarê Kurdistanê. Tu bînî bi helkefta roja cîhanî ya karmendên em bijîn ya peristara bî ji ber hindê. Ev ekîd ji ber hindê ye. Bes Yani ew roja tenê belê belê bîra seyda. wa. Bes heke ez nûke gelek mutabaa nexweşxana azadî dikin. Lewhetê îlanatê wan ew ê pêve dikin. Ez çi cêwaziyê nabînim. Çi cêwaziyê nabînim. Peristar pêdivî bîtin, şükr û teqdîr, rêz û supasî denê. Nûjdar pêdivî bîtin denê. Me nehêlaye hîç îşkalek an xedrek li karmendekî tenduristî bête kirin. Her lijneka bête çêkirin ya ya tehqîqî mamosta nûnerê sendîkayê yê tê de bo berevanîkirin ji mafê karmendê tenduristî heke li ser heqiyê bît. Zor can mamosta em dê vegerên va peywendiya wergirîn paş dê vegerîne temamiya bernameyê. Elo êvar baş. Nazdar êvar baş. Çawanî? Ser çavên min Nazdar xan. Kerem ke. Xêrat namê hivanê te dikim. Zor zor spas. Dêkin ez tiştekî bêjim rastî ez nûde xelka Zaxo me. Belê ser çavan. Wê roja ez çûm xesta Newrozê li Zaxo. Belê. Serederiya nûjde gelek xirabe kel mirovî. Yanî çunkî nizanim rastî nika gelek ferqê heye navbeyna xelkê û miherî de. Belê. Xwişka min yanî tu dibêjî serederiya nûjdarî yan ew karmendên wêrê yên saxlemiyê? Ya hemiya jî rastî gel me gelek xirab e. Heger tu bû min nimûneyekê bînî. Çi sîster bi çi dixtora bi kî Heger tu bû min nimûneyekê bînî xanima nazdar. Nimûne ez xwe çûm xelkê yanî min pirsiyar kir min gotî hûn me hatî got û bi dest min de tu pirsiyara dikî yanî hû van neheytan xwe tu pirsiyara kirî taze bêje ka hû bike yanî gelek mirov diheytînin heta dişên serederiyê yanî nizanin taze serederiyê li gel mirovî dikin. Belê. Zor zor spas bo te ku te peywendî kirî. Me peywendiyek heye? Belê. Mamosta Nizar dê çi bêjîne Nazdar Xanê? Dibêjtin me diheytînin. Du pisyara lê bike ji me tore dibîtin. Ma heqê nûjdarî, em bêjîn nûjdar cuda rexê xwe. Min nezanî ka ev xanim el kîrê ye. Elza xwe nexweşxana Newroz. Yanî kar diket wêrê. Nexêr, eve nesaxe ya çwe çareseriyê wergirî dibêjtin ez ê çwe wêrê karmendên tenduristiyê ve bi nûjdar ve pemî ve hêşta min neaxiftiye li min diheytînîtin. Nahêlît ez axiftina xwe temam bikem, nahêlît ez du pisyara lê bikem ku em bijîn bi saxlemiya min ve girêdayî bin. Ev êkê şiwa bû ku me berî vê gavê behs jê kirî ku ew serederiya digel xelkê tête kirin. Belê wellahî bi nisbet Zaxo min ewêdî li ser nîne çunku Zaxo wekû sendîka jî liqeka cuda ye hey. Liqa Zaxo ya sendîkayê hey. Em pitir girêdayî Duhokê ne. Senterê bajêrê Duhokê yê qezayê. Duhokê û dewrûbera. Bes Zaxo bi taybet Zaxo ya bûye liq. Amêdiyê. Amêdiyê ne girêdayî me ne. Berdereş jî girêdayî me ne, Akirê girêdayî me ne. Bes bo vê xanimê jî ez nizanim yanî ka wê çi pisyar kiriye, wê çi heye an hema sohbeta wê hema am bûye ku. Pê min ê têşît, serê min ê têşît bîştin me diheytî. Ez teweqe nakem lê heytan din bîten. Bes gelek cara seyda yanî tenduristî bûyê pêdivî ye. Bûyê pêdivî ye. Xelkê me pêdivî naketin miştê. Tu ew min negihişt. Belê ez têgeştim yanî xelkê me hema piçek pê wî yê şedera mişte nexweşxanê. Heqê wî ye biçît. Heqê wî ye biçît. Bes dev nûjdarî. Yanî gelek cara em ê çûn bira me ya kiriye sira. Yanî xelkî hema. Bira me ya kiriye sira naçe bît kes pişte jûr bit sira bît. Bira êkî kuxkalê. Bes êkî dî hat yê tangav e. Yê tangav e. Vê terê tangav çite jûr. Tawarî. Ma çêdibîtin nesax dixtor an peristar. Xwe pindeka ve mijîl ken, haletê wan misteqir e û hadîseka seyarê kar accident wê gavê hatî yê tangav in. Heke çûn ew ewê dî kirin evê dî dibêjin wellahî. Zor can e. Pîte bi me nekir. Zor can e. Xanima hêja, yanî di nava karê hewe de bîtin zorbeya karî tabi'ê hewe ye û hînê wî karî dikin, tenê nojdar belkû yê serperiştiyê dike, dîmayan bîştin hosta û heta dîmayê. Teamula hewe û gel nojdarî, yanî çi teamuleke di gel hewe tête kirin? Wî çavê ku hîn perestar in, bawernama û hewe şewana biçî kêmtir e, çinku ev pisyar ez bo çî li cenabê te dikem, Ew perestarên ku ev rûke min û wa teamulê di gelê kirîn, ev pisyare ya ji min kirî. Yanî gotiye min nojdar wê teamulê di gel me diket ku her wekî em xizmetkarekî ne li ber destê wî. Yanî bi çavekê gelekê kêm seh dikete me. Cenabê te wek ku perestarek vî tiştî çend bi rast dibî? Zor rêza hey bo diktor. Ez nabêjim hemî diktor san rastî yanî hemî têja de dê her hindekî piçekî nefsa wî dî hebin. Ez nabêjim diktor am tu Yanî hene. Heke hebin jî kêm in rastî yanî. Mirov in seyda. Hebin jî dê kêm bin yanî çênabê meriv miqarenaya êkê xirab hemiya biket. Heke ez nabêjim te nîne yanî hemî ewê diya te de hem mirivê xirab hebît. Zor can e. Em dê va her du peywendiya wergirîn û dê vegerneve temamiya bernameyê. Kak Şivan êvar baş. Kak Ebdila êvar baş. Elo êvar baş. Zor zor spas. Kerem ke kak Ebdila. Belê bi xêrhatina me her du mêvanê te dikim. Zor zor spas. Zor spas. Belê min du pirsiyar pê hene. Kerem ke. Belê pirsiyara yekê eger haleteke tawarî bêtin bo nimûne pêşî rêzana qetilantêlê bêt yan her du derengahê bêtin mawê meselen bo nimûne direngê şev bêtin û eger doktor di wî demê de nojdarê berhev nebîte erkê xwe da wî demê sizayê doktorî çi ye? Zor can, zor zor spas. Û pisyarê duwê jî bo çi xelkê me bi ribtirê din qesta dervê welatî dikin an ku dibêjin em danpêdanê nûjdar xwe nakin bo nimûne Kak Ebdula eve bawer nakim êkiş mamosta bişêt bersiva bide çimku eve ne nûjdar in. Xanima hêja heker nûjdar hazir nebîtin û wexteke em bêjîn kesan hate em bêjîn dev hewe û cenabê te peristar e. Hînê çi serederî gel kin, hînê çi çareserî bo wî nesaxî kin. Yan jî Nojdarê xefer berdewam heye ew cihên ku hîn lê kar dikin. Nojdarê xefer mustemir yê hazir e yanî muqîm duwazdeh ve muqîm dewrî herê hazir e yanî çar şifta tin diktor ji 12 heta şeşê jî diktorekê dî yanî bawer nakem yekî deqe jî xestexane bimînî bê dixtor. Zor can e. Kî dê perestarî pêş êxît ji bilî bawernama wergirtî. Perestar pêdivî pindê ye xola pişikdar bît, perestar pêdivî pindê ye mutabaa hindek rênma biket ku pêş kevît, perestar pêdivî pindê ye ku em bêjîn serederiya hindek seredana hindek welata biketin ku hindek fikr û hizirên cuda cuda jê wergirît yan jî hema ew bawernama wî wergirtî hêdî hêdî digel mumarisa wî dê xîbre li defî peyda bîtin. Rastî yanî çend mihna yanî ew dê şehada ya berz bît her pêtivî xola û dewra te dervey welatî yanî pitir dê zanît ka derve ka çawa ye û nav de belkî gelek cêwazî mabeyna derve û def me hebît yanî çend bixînît jî her pêtivî xola ye bo hêzkirina karê wî. Zor can e. Mamostayê min te li destpêka bernameyê behsê hindî kir ku hindî perestarên vê gavê heyn me du carê dî pêdivî bi hind perestara e. Ev rûke li Herêma Kurdistanê em bijîn li bajêrê Dihokê em xwedanê peymangehê ne, em bijîn ededekê em bijîn muhededkirî lîşteyê peymangehê kulî jê heman dem de ji bilî wê çendê ku ev rûke amadeyî nehêla yanî eve çend sal e ke cenabê te çêtir me zanît amadeyî nema. Dê çawa ev perestarên ku cenabê te gotî li def me zêde bin bo yekê ku bikevine di xizmeta xelkî de? Belê, rastî nemana amadehiyê Xizmet bû bo Dihokê kir yan zararek li Dihokê kir? Zarareka mezin bû bo Dihokê. Ew êk û zarar nebû bo wî kesî yê bîte perestar jî? Zarar bû bo wî kesî jî, pêwîst bû amadehiya perestarî hatba pere pêdan û îhtîmameka mezin pê daba. Û tu wîrê raçûbane peymangihê û zankoyê bila li wîrê nimre behsê xeberî hatibane diyarkirin li merhela dimahîkê. Hewe çend berevanî lê kir ku vegerîte ve yan jî hema ne em bijîn nehête rakirin. Me berevanî wekû pêdivî lê nekir. Wekû pêdivî me berevanî lê nekir. Çunku ew serdemê me got xirab e. Me got xirab e, me dengê xwe diyar kir. Me gotî dê zerarê bînîn, hêjta em negihiştîne wê merhelê. Belê ew katê hatiye rakirin re'sen peymangeh û kulîj hatine danan, yanî şîna amadeyiyê bûne du muessese, yanî peymangeh jî û kulîca perestarî jî bi zanîneka pitir û bi xwendineka baştir. Wî demî wez'ê darayî. Yê Herêma Kurdistanê zorî baş bû. Her xûleka derçû êkser hatine damezrandin û ketine xizmetê li dam û dezgehê saxlemiyê. Ê ev sale û par wez'ê darayî yanî husa ye damezrandin nîne. Yanî bo nimûne saxlemiya Dihokê sîh dixtorêt muqîm yê ji Hewlêrê bo hatîn heta heta kar bikin. Yanî bi tawlatî vî tiştî bizanin. Sîh dixtorêt muqîm yanî ji Hewlêrê yê hatîne Dihokê. Û mel Dihokê hene nehatine damezrandin. Mel Dihokê kêm hene. Çunku bûçûna me Wa sîha me 15 nedibûn. Ya me re'ye, ya me re'ye em em bêjin çunku da cihetê berpist û berpirs û peywendîdar hay ji Dihokê hebîtin. Ew jimara qutabiyê kulîca nûjdarî li Dihokê werdigirît zor kêm in. Yanî sih qutabî an 40 qutabî bo parêzgeha Dihokê gelek kêm in. Berawird gel Hewlêrê û Silêmanî. Vê jimara qutabiya ew ê têne wergirtin behsê xeberê li kulîca nûjdarî bêne zêdekirin. Û xaleka dî bête diyarkirin bo wergirtina van qutabiya li kulîca nûjdarî an ya peristarî. Vê xocihê et wê wî cihê be. Belê çunku ser ser demê hikûmetê Iraqê berê jî hemî însiyabî bû. Yani nîne tu bêjî ez xelkê Hewlêrê me dê li Hewlêrê bim, an ez xelkê Silêmaniyê me dê li Silêmaniyê me Dihokê me dê li Dihokê bim. Nexêr, şewaxirt hatine destnîşankirin û dabeşkirin çi çû sansur ser nebûn yanî ku kesek wellahî xwedan wasta ye nebûn. Tu û meedelê te ye. Heke tu meedelê te yê baş bîtin dê li bajarê xwe bî, heke ê baş nebîtin dê çi erdekî dî. Nûke ev nîne mamosta yanî peristar me zêdeyê teyn Silêmaniyê, me zêdeyê teyn Bes dê li wêrî bît kesê maf nîne bîn te Dihokê. Belê heve Zor can. Mamosta em dişîne vê navbirê û vegerine ve timamiyê. Bîneran digel me bin piştî vê navbirê em ê digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana ve bû timamiyê. Mamosta em dê li vêrê behsê demê may anahiya xwe dê hindî hebîtin em ê behsê danana klînîka keyn. Klînîkê ku li taxa têne danan. Belku peristarî piştî çend saleke li xîbira wî çi nexweşxana veyan bingehên tenduristî dûr dîv zanînê min yanî maf heye du sal in ka sêne maf heye klînîkekê bidanî li gorey bawernama xwe û karê xwe. Lê hawlatî gazinda çi dikin ku peristar di va klînîka de hindek kara diket ku ne heqê wî ye ew biket. Nimûne, firotina dermanî yan em bijîn hindek niştegeriyên biçîk yan hindek karên dî yên ku saxlemiyê ve girêdayî bin. Kî destpêkê dê rêkê detin ku ev peristare klînîkê vekin, kengî dê klînîkê vekin û wextê hate vekirin jî çawa em dê şên kontrola va klînîka kein ku bizanîn her êk çi kar diketin va klînîka de. Belê. Sebaret klînîka me nûke du corê klînîkayê teyn li parêzgeha Dihokê. Me yê teyn klînîkê tarîkarê nûjdarî û me yê teyn klînîkê peristarî. Şû lê wa digelêk çi cudahî digelêk? Cudahiya hey. Me peristarê zankoyê û yê peymangehê jî me yê tijmartîn wekû harîkarê nûjdarî. Çunku bawernama ma wan diplom e û bekaloriyos e. Vana mafê heye û wezaretê rêka dayê, dîfrên mayet wezaretê ku 18 ay tim li dev bin. Yanî teamulê pê bikin, pişên dene êkî, pişên yanî. Tasarrufê tê de bikin. 18 itemê diyarkirî ne li dev sendîkayê jî sendîka dibêj li dîf rênman. Yê dî jî heqê hey karê xwe bikin. Yanî peristar şûlê peristarî eslan ev ew ê diyene yanî niştergeriyê biçîk in. Ma niştergeriyê biçîk çi ne? Yanî kulkeke, pirsikeke, yanî tiştê tosanê ne, dermankirina birînekê ye, sotnekê ye, danana şirînqekê ye. Firotina dermana ye. Firotina dermana ne mafê wan e. Ne mafê. Ne mafê wan e. Klînîk heye ev rû kel dihokê ku bêjîtin ez dermana nafiroşim. Vêca me harîkarê nûjdarî, harîkarê nûjdarî mafê hey ev 18 item li dev bin. Peristara jî mafê hey hindek tişt li dev bin. Bo nimûne ez dê bo birayê xwe tiştekî bêjim. Nûke wextê xwe nûjdar jî bişte te here vê şirînqê dane dev peristarî. Heker hat û hesasî bû te çêbû vê peristarî hindek hindek viyalê hydrokortîzon hinde empolê tentistîn li dev bin da te da riha te xilas ketin yanî heker li te bû hesasî û te hesasî şûy dermanî hebû û bû te şirînqe hate danan yanî tu wê gavê dê bû te mişkileka mezin çêbîtin. Gelek miraci heta gihandîne nexweşxane tengaviya û gihandîne erdekî ku bêne xilaskirin ne xilas bûyne yetmirîn. Sebeb hesasiya li dev wî nexweşî ye. Vêca li vêrê jî em dê gelek çîne hindek marketê mezin dê bêre xwedê hebkê Panadol û parasîtol û nizanim hindek tiştê tosa yê lê. Evroke xelkê me li malê xwe cihazê sukeriyê hene yanî şekira xwe cihazê zextê hene. Erê meqûl e xelkekî sade li mal hema êk bişte yekî serê te tişte ka parasîtolekî bixwe. Xelkekî sade we biştê ku du heqê peristarî nebît yanî ku ku wî şolî biketin. Tiştekî yê teecub e bi rastî. Bes sererayê hindê me zawabitê danayne ser û em wekû sendîka li dîvçûna hemî gileya jî dikeyn û me li jinê dîvçûnê jî kê teyn. Digel Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Duhokê me li canê danayn. Sendîkayê bi xwe li canê diheyn. Me nûke heta li jina ulyayek jî ya hatiye dirustkirin ku cenabê Rêveberê Giştî Saxlemiya Duhokê serokê wê lijnê ye, serokê sendîka hemî endam in ku ez jî endam im di wê lijnê de. Em hez dikin xelkek van gazin da bikete me. Ev ez mesulê sendîkayê me. Ez pê nahesim êkî got bîte min wela filan mizamtê we an filan ewî diyê hewe filan teqsîr ya. Hinde ca em bi xwe şiûrê dikeyin em diçîn. Me gelekî digirtîn. Mehella dê wan me yê digirtîn. Me gelekî di xerame kirin, xeramê malî. Çunku me rênmayê heyne. Hinde klînîkê heyn yanî xelk dibêjît eve ya boya bi wekî curekê bazirganiyê dibîjtin eve li nojdarî pitir şûl diketin yanî dê çiya wêrî dibînê xelk li piş êk û du rawestiyayne siraya sira wekî ku cenabê te gotî sirayê di rawestiyayn ku dê çi ne şerte êk di banî da ketbît êkê serî bêşît êkê heta êşeka geleka mezin li destê vîn dê bîjtê destê vî nojdarî hemal eyalê min têtin. Ev axiftina cadê ye. Dest lê hatine yan jî em vêtin xelkekê fêr keyn ku hema hemî erd ne ew in her kesê riq'ek çêkir te elametê sihê li dev dît hema tu bi çiye jor bêjî ev e jî nojdarek e. Ev e heqîqet yanî gazindek e belku ez jî piştevan bim gel te yanî vê gazindê li xelkî dikim vêtin em xwe jî piçek fêrî hindek tişta bîn hemî kes ne nojdar e. Zane karê wî çi ye. Mamosta evroke xelkek nîne ya xişîn bît. Xelkek hemî şehreza ye, xelkek hemî zana ye. Evrike kesek neşit hîlê li kesekê biket, xwe hizarekê jê çêket. Yanî mesela xişîmiyê û û xelkê me ne xelkê me yê pêşketiye. Hemiya zanîn û zanîngeh yê yê malê wan de wekû kompûter û wekû Facebook û wekû yanî ev ev edewatê îtisal îctîmaî hemiyayê tey. Hemî jî dizanin ev e mizamte. Mumerrid e. Hemî dizanin ev harîkarê nûjdarî ye. Hemî jî dizanin filan kes. Û her serederiya seredana wî. Bêje ez dihême ser esbaba heke tu mecalî bide. Bes deva peywendiya wergîn paş dê esbaba wergîn çinku birader ji mêj e ser hêlê. Awas êvar baş. Êvar baş. Başî barê? Serçavê min kerem ke. Spas. Xêr hatina mêvanê herduka. Zor zor spas. Fermo. Memnûn. Bes min gazindek hebû ji taybet taybet nexweşxana wîladê. Belê. Ku bi rastî yanî eşêm bijme te her cihekê başê xwe re bi test û serav. Bes eşêm bijme te dihû ki eger tu nike biçî serjimêriyekê bikey 100% kes nabêje te xesta wîladê baş in an taamula wan cenesa xwe baş e. Zanî ez çend carê çûme xesta wîladê bi rastî taamula sisterê wan wisa ye. Ez qûrê gel nesa xwe çî wisa dikene qîrî. Yanî nexşa xwe neşê bêjît êşa xwe bêjîtê yanî poçiya xesê çi baş e tu sista wê çi kêşî lê te nayê tamila te xweş bî cem nesaxî nesaxwe ya nexweş e eger te lê kira qêrî te gotî çi li te nahêtin an çi êş te nîne ev e dê çi çêbîtin bi rastî yanî gelek gelek gazinde te xesa wî la de hey tamila sisterê li wan çi nîne gel xelkî yanî ew wisa tamila gel gel dibêjin yanî qêra xwe wê şû bikin şû li te ew e tu yê şû la got Dewra hikûmetê şû ke eger te nevê şû neke bes lazim tamila te gel nesaxî ya can bîtin. Tu can gel dawesa bila dile nexweşî bidey yanî ew bişêtin hewa Nexweşewî ser wî sivik key. Axaftinê te ez sax kir mebe. Belê ekîd. Zor zor supas bo te awaz xan. Em dê kak mêvanî wergirîn. Bibûre tu gelek ma ser hêlê. Kak mêvan êvar baş. Bila bîte dîmayî peywendî. Kerem ke kak mêvan. Serçavên min. Zor supas fermo kak mêvan. Belê. Ewla pisyara yekê wextekê xesta zax û bîtaqet 500 avî. Belê. Dîkirîne 2000. Belê. Û pisyara duwê cenabê Seydayî got buçî çende çile mehelê îşe îşaê digirin. Belê. Zaxo yê çi îşaê gir yê çi pîtey te nakir. Sê saeta çar saeta dimînê wêrê heta bes îşaê bo te kir. Xelk mecbûr e çite mehelî parekê heta îşaê bi xwe bigirin. Belê. Pisyara sê cenabê dixtorî dewamay saet heşt û nîv e. Yekê saet neh, neh û rubekî şinî dê heta bes nexweş û rêve bibin. Belê. Wekî dîvçûnê van dixtoran nakin. Gelek spas. Memnûnê te me, zor zor spas kak mêvan ez bar nakem ya dîmayê karê me bît ku em bersivê ser deyn çin ku mamosta ne nûnerê nojdar e elvêrî bes Awazxan yanî bila eve bû te bîtin se Awazxan behsê hindî diketin nexweşxana zarokbûnê ya ya Dihokê. Teamula hewe digel vî xelkî geleka xebse ye. Hîn wextê karekî bû dikin her wekî hîm xêra xwe bû dikin. Xwe se serê we mezin dikin. Dê lê heytînin û heta dîmayê te jî baş guh lê hebû. Tu çi ye nexweşxana wîladê yan ne? Te dîtine ku wesayan hîn it wesane yan ne? Bo çi hîn it wesane? Enî xwe eve pisyara êkî bû xelk jî hema map wê pisyarê bû. Paşî dê kak Nizar jî bersivê ser de. Car car çime seredana nexweşxanê. Çimku tu kargêr î. Belê. Rastî îzdîhameka zor a zor ya ser milê te peristarê me. Sîsin xan, em bila bi îzdîhamê ve nemînin. Yanî bila em bi hindê ve bimînîn. Ew du saetê tu dewamê dikey filan kes wa du saeta tehemilê bike, hadi be, can gel xelkî biaxive. Yanî wîlade em hemî zanîn wîlade çi. Wîlade jinkeka em bêjîn nexweş, jinkeka Zik per û heta dîmayê bê te wêrê bi wî halî ve şinî êk lê biheytînî, ez bar nakim mala kesê wisa li jina xwe biheytînin, xwîşka xwe biheytînin. Deh deh nexweş dê pêk ve bin û çar peristar bin. Ê ku dê her pîçekê yanî te êk texîr bî çiya dî yanî û di wî halî de heq ye û dê gozindoke dê. Tu dîfaê li peristar dikî? Ez per dîfaê ne ew dîfaê peristarî dikem. Hema ev min girtî min nexweşa birî min bi xwe nexweş bire wêrê. Yê ji nexweşa min ew ê dîtir li wêrê bûn pê ve min jîl bûn. Rastî hema ez xwe wek peristar û kargîr û sendîkayê çûm îzaaca peristarê kir. Min gotê te nexweşa min ew ê dî kir. Min negot pa yê bi nexweşeka dî pitir yê pê ve min jîl ew pitir pêwîstî ew ê diyê ye. Yanî xelkê me vê berçav newergirî. Bes xelk jî heta xwe herêkê heş xwe diket û kes pê em bijîn kes em bi kurdî bijîn xweşiya dilî naşite nexweşxanê. Ê rast e Yanî bît halê wî li defûyî gelek e ew Lazim xelkê me jî yanî wê rolê peristorê berçav fergî seh ketê aye yê rîniştiye erkê xwe nerabûye bila wê gavê gazindiş peristorê biket. Yanî. Mamosta tu çi dibêjî hêdfûn di guhî de û gelek karê xwe diket ev e belku em jî çûyîne gelek ciha me hêdfûn di guhî de dîtiye heta tu tiştekî dibêjî heta te digihî tu axir het em bijîn yê tore ye çimku te axiftina wî biriyan te hizrê tu wî digel wê hêdfûnê birîn yan jî xwîşka awaz ku behsê hindê diketin teamula nexweşxana zarokbûnê ya jinan û zarokbûnê digel xelkî bi vî şêwe ye. Belê ez temamî digel xwîşka Awaz Xanê me. Bo. Teamula we ya xirab e. Belê belê yanî ez piçekî di rûnkirinê de me vî babetî. Ewelen li sala zarokbûnê û li nexweşxana zarokbûnê me komeka peristarayê heye. Peristarêt me jî hemî ew in ew ê li nexweşxana Azadî jî şûlkirîn li qatê duwê li wîladê hemê diçûyne wêrê nûkeyê dibûyne mamanî yanî qabîle. Û me li wîrê komeka nûjdarê taybetmend jî kê heye. Teqrîben ev e pîçekê ewî dîne ku uslûbê wan. gel nexweşî an piçekê lê biheytînin yanî û me bi car nûjdarêt dinê muqîme qudmamêt hey me muqîmêt hey me mumarisêt hey bêje ev hemî li ser me têne hesêb kirin. Yanî ya çû salê ve yekê lê heytandî resen ya gotî ev perestar e. Perestar jî dê vê ewî teserrufê ket. Bes berî 5-6 rojeka yanî dibêm 5 12 bû roja mamaniya bû perestarê mamanî qabîle me ev bîreweriye jî me zîndû kir li nexweşxana zarok bûnê ez xwe jî çûm cenabê rêveberê giştî saxlemiyê jî hat. Cêgirê wî jî hat, gelek mêvan hatin, nûjdar jî hemî taybetmend amade bûn. Du sê kelîmet resmî yanî Doktor Nizar Asmet Rêveberê Giştî gelek bi dirêjî li ser rast a yanî teamil digel nexweşî bêtin teamileka can bît, teamileka wesa bîtin şiûrê neket ku ku îha nehate kirin ku ew êdî hate kirin. Em hemî digel hindeyî ne û heke em zanîn peristareka me ya neqole ye li hola zarokbûnê an êke an du ne em nahêlîne li wîrê. Çimku hema ewî heq nîne li kesê bi heytînî. Yanî ser çi esas tu dê dengê xwe lêkî bilind kê û halê wî besî. Heke em mamosta bêyîn wekû fikre û wekû hizir û wekû wekû keltûrê me em seh keynê. Xwe hîngê yanî manê me zemanê berê me çû holê zarokbûnê û çû misteşfayê zarokbûnê nebû. Ev bes wext e. Em jî pêşkeftin çi? Belê dapîrk bûn. Nê me ev karê xwe hemiyê wergirtî niyet mutehecir bûn serê me de yanî piçekê piçekê pê divêtin heta tu van adat û teqalîda pîç pîçe tu pêlî. Yanî li hizra min e û geleka ji bo min gotî. Yanî xwe dapîrk jî da liheyînî. Yanî heke ji ber jana xwe jinkî kiriba hewar, ji ber êşeka zor e, êşeka ew ê diye tehemilê naket. Da liheyînî bes bike hewar, bes nizanim çi bike. Yanî ev e ya bûye keltûrek. Ev e keltûrek. Ya xala sêyê min lêt ez bêjim. Bawer bike, me nûke nexweşxana zarokbûnê hey û sal e û ez xwe jî keçûyme wêrê. Wan peristara jî ku meka a rêşayê hey du cara caba min a firêkiriya gotiye heke Kak Nizar nehêta salê ve em dê mangirtinê keyin. Carekê ez xwe yê mecbûr bûm çûme di salê jî ve. Ez ê çûm min halê salê yê dîtî. Min ê dîtî çawa ye. Mamosta ev rûke parêzgeha Duhokê pêdivî bi sê misteşfayê wekî wê ye. Bi sê stafê wesa ye. Heger şûl ji qeweta mirovî zêde bû, mirov neşê diketin. Dînûke bêye min 20 kîlo pegire dê hegirim. Dî bîje min 50 kîlo jî pegire dê hegirim. Heke te gota min 200 kîlo pegire, çawa pegirim? Heke min carekê bi hîlekê bi tiştekî evî diyekê jî hegirt, êdî ez neşêm pegirim. Zor can e. Xanim Asîsen, ez dayê min berev dîmahîkê vêçîtin. Roja cîhaniya peristara tu dibînî ya pêdivî bo hewa hatiye kirin wekû peristar yan jî gelek ma? Xwedê ya mayî rastî yanî gelek a mayî bo perist yanî mafê peristarî nehatiye cêbecê kirin. Heta nûke peristar wek pêşmergeyî yê erkê xwe radibît. Pêşmergeyê sengerî de peristarê me jî digel sengerî de. Yanî ev e çar heyve pênc heyve carekê mûçewayê têt. Ew jî geleka 60 sedê yê birî. Geleka 50 sedê yê dît xizmeta wî. Yanî aye ev peristar e, xwedan eyal e, xwedan îcar e. Ew dê çawa serederiyê ket bi hêviya wî mûçeyê. Yanî ya yekê ev e ya duwê heta nûke ev e ji 2014 heta vê gavê xefaretê to nehatîne dan. Û dewrat gelek yanî gelek pêdivî dewrata ne biçine dewrata. Zor can. Mamosta parê wa xefareta çi lê hat ez bawerê me careka dijî min û cenabê te li vêrê ew gengeşeya kirî yek ji perestara peywendî bi me kiribû hingî ku behs kir ku ew pare em bêjîn vê gavê hatiye ragirtin yanî hatiye qet'ekirin heta dîma. Nexêr pare nehatiye qet'ekirin. Hatiye ragirtin. A belê xişte. Egerê qeyranê. Belê egerê qeyranê ye. Xişte têne çêkirin mangane ka kîn û badire û kîn û bedar nîne. Hezbil usûl çawa berî hingê dida. Nûke jî kesekê negotiye me nahête birîn. Her ji cenabê wezîrê bigire, cenabê serokê hikûmetê bigire, cenabê cêgirê serokê sal jî serveçûn nehat yanî Xwedê mirov çimku li hêviyê ye. Belê hikûmet ya ketiye di qeyranekê de em hemî dizanîn. Şerekî li ser me hatiye ferzkirin. Şerekî gelekî nexweş e. Şerekî bêwijdane ye ew li ser me hatiye ewîdî kirin. Em wekû karmendê di saxlemiyê, wekû bêjin wezareta tenduristî jî. Em xwe ji xelkekî cêwas nabînîn yanî xelkê me ye û halê me jî bi halê mamostayî û halê me jî bi halê mihendisî û halê me jî bi halê şarewaniyê û em me hest kir halê hemiya ji bilî pêşmergeyê. Pêşmerge têne. Çunku di esl de ihtimala mûçê pêşmergehê jî kêm e. Yanî pêdiviya mûçê pêşmergehî destkarî tê de nehête kirin, yê pêşmergehî ne yê piledar e. Ez behsê wan jî nakim. Piledar e, yek emîd e, yek eqîd e, yek nizanim çi ye, ne. Bila yê wî jî bînine xwarê. Bes yê pêşmergehê adî me pê baş e zêde jî ken. Bila yê me yê me yê hosa bît. Çunku em ê di zirûfekê de û ev rike pêşmergeh pêşmergeh yê me diparêzît. Heke pêşmergeh di wan sengera de nebît, Em ewroke ne şeyên azad ne li Kurdistanê an li Dihukê bijîn. Sereray hindê milê me jî milê wan ve ye. Tîmê tîmê saxlemiyê min got cenabê te negotî ehtimal e me me nêzîkî heft tîm yê mezin me yê teyên nûke yê li berokê dişerî bes girêdayî rêveberiya saxlemiya Dihukê ve. Her tîmek Tîma başikî bi tenê şeş ambulansêt lê. Ev ê dî herikî duyêt lê, şingarê sêyêt lê. Her her tîmekê du karmendê saxlemiyê weko peristan an alîkarê nûjdariyê kar diketin, yê xizmetê dikin û û em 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 dê hêşta jî keyn ku ev a saet serê me de. Sîsen xan eger te peyva dîmahîkê hebî dayê min ber em dîmahîkê. Dîmahîk peyv ez sipasiya televîzyona Badînan za dikem taybet bernameyê Êvara Badînan û pîrozbayê hemî peristarêt cîhanê giştî dikem û yê di Kurdistanê taybet taybet taybetê Dûkê û hîviya min ew e ji hikûmeta Herêma Kurdistanê jî mafê peristarî berçav wergirin. Zor can. Zor zor spas cenabê te. Mamosta eger cenabê te peyva dîma hêkê. Ez pîrozbahiya hemû peristara dikem. Ez daxwazê jî jê dikem li ser vê mînberê ku peristar xwe xwe li mafê xwe bikene xwedan. Yanî peristara jî ew ê geka hey yanî xeleleka tê de hey. Yanî ew peristarê nehêtin abûna xwe ya sendîkayê nedet. Ew peristarê nehêt moletê xwe yê karî nû neket. Ew peristarê nehête sendîkayê wextê gile û gazindek hebît, wextê rexnek sendîkayê hebît, wextê êk mafê wî dixwot, çi nûjdar bît, çi çi daîre bîtin. Bila bên wez'ê xwe dirist ken sendîkayê. Çunku ev rûke li dîf rênmayê di sendîkayê mamosta. Heger arêşeyek jî nûke bû sendîkayê bît. Meselen Sîsinxan hate sendîkayê wellahî min arêşeka hey. Rênmayî di wesanê ne ka sehkênê Sîsinxanê beşdariya xwe salane daye an ne. Heke nedabît sendîka neşit tu berevaniyê jê bike. Zor can. Me neyêxistiye were cêbecêkirinê bes dê Heger mecbûr bû. Nê ew xwe ji me metlûb e. Belê. Eh, bêje em vê daxwazê jê dikin yanî peristar jî xwe hêz bixin, şanaziyê bi xwe bikin, şanaziyê bi sendîka xwe bikin û du bare û sê bare jî cejna wan pîroz dikin û her serkeftî bin Zor zor spas her du hêjan zor zor spas bo hewe ku wî mêvan bûn gel me rûniştin gel hewe cihê serferazî ye. Zor spas. Belê bînên hêja xweştî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûka bername hewe ya rojane êvara badînan hêvî dikem em şevê biçek xizmeta hewayên berêz bigeyn heta mûhîn û xelekeka dî ji vî bernamey jêr çavdêriya xwe daima sinda bim xatira we.